Em rastî evdû hatine, nas bû em şerîkî me yên Serhedê. Çawa li min ê got, Way Seyda got tu jî bûyî xayîn. Min got Bismillahirrahmanirrahim xêr çi bûye? Got tu ji ku tê? Min got ez camiyê têm. Deha camiye bûn bin destê me yeka ereba yeka tirka bû. Ê camiya ereba dihatim ji wê tirê ê camiya tirka tê min got tu camiya tirka nayê got. Ê min got ê. Ê got tu çawa diçî di binê bayraxa wan de nimêj dikî got. Xwedê çawa viya qebûl dike viya yê xane din çi ye? Min got bavê min nimêja cum'ê tenê di mal de nayê kirinê mecbûrî ez ê herim camiya kurda ji tunê ez herim camiya ereba yê herim a tirka yê herim a hinekî din na. Got na. Wa nabe got. Ew kes here camiya tirka de nimêj bike îxanetê dike. Min got baş e tu ji ku tê? Got ez ji qehwê tê min. Min got qehwe kê ye? Got qehwa tirka ye. Min got qehwa tirka de ala Tirkiyeyê bi dardakirî nine. Tu çi dibînî ala Tirkiyeyê de hetanî êvarê kaxaza dilêzî bi tirka re bi hevalê xwe yê tirk re. Ev ya ne îxanet e, ez çim camî de ferza mica cum'ê dikim tê min dibim îxanet. Va çi? Va ew e ku meriv qusûrê xwe nabîne, ji hevalê xwe re qusûra dibîne. Eger tu dixwazî qusûrê hevalê xwe bêjî gere pêşî tu li qusûrê xwe binêrî, kêmasiyê xwe bibînî, paşê kêmasiyê xelqê bêjî. Başî wî ew e.